Di zewacê de mirov wextê ku diçê ji xwe re yekê dixwazê, tu meyze dikê di armancî wî de, di xeyalî wî de, di ehdafî wî de miwasefatna di deynê mumkîn nîne. Miwasefata deynê incex wextê ku behsa hûriya dikin li cinetê, incex hûrî bin li cinetê em wan miwasefata bibînin. Yek tê ê dibêje wela ez yekê dixwazim ku xweşik bê, ne spî bê û ne reş bê, ne dirêj bê û ne kin bê, ne qelew bê û ne zeîf bê, xwendevan bê lê mutewadi bê, şehda wê jî hebê, wezîfa wê jî hebê, ji malbateke mezin bê, perê wê hebin. Yanî muwasefat ne zehmet in. Tu meyze dikî ku emir derbas dibe ku bi wî rengî ye. Yan jî keç tu meyze dikî ku muwasefat na ji kurekî re ji xewnê ehdafê xwe re dixê serê xwe de dideynê ew ne mumkin in di vê dinyayê de ev qa muwasefatê herî baş tu di şexsekî de kom bikî. Ew bi erebî hûn jê re dibêjin bi farîsul ehlam. Ew încex di xewna de hûn bibînin lê di waqe de ew muwasefat mumkin nînin. Ji ber vê yekê di di çîrokekê de jî di pêkenokê de û dibêjin ku waqia jî dibê şêxekî bi navê xwe Ebû Ezîza ye. Ebû Ezîza feqhî wî hebûn, tulabî wî hebûn li ber destî wî dixwendin. Feqehkî wî na jî carekê mektûbek ji ma seydayê xwe Ebû Ezîza re şiyandiye û daxwaz dike nû seydayê min tê wek ku dibêjê sofiyê te hene, mirîdê te hene, tu gundiya nas dikê, tu keçê wana nas dikê. Ez dixwazim ku tu yekê ji min re bixwazê, yekê ji min re bibînê ku munasibî min bê, muwasefatê min jî yek, du, du, sê, çar ev in. Ew muwasefat Ebû Ezîze bi rengê helbestê jî gotiye. Dibêjê, Be'ethe mru'un li Ebî Ezîzete merreten birisaletin yubkî we yudhiku ma biha fîha yeqûlu urîdu minke sabiyeten Hesna'a ma'rûfun ledeykum asluha. Bi rojekê feqehekî, însanekî ji Ebû Ezîze re mektûbek şiyandiye. Ebû Ezîze dibê ew mektûb ji tiştê ku tê de ye mirov dikenênê û mirov digiriyênê ji tiştê ku tê de ye. Tê de nîvisandiye ez keçekê dixwazim ciwan bê, xweşik bê û xuyayî be ku esl û fesl û malbata wê ji ku derê bin. Fîha yeqûlu urîdu minke sabiyeten hesna'a ma'rûfun ledeykum esluha we edîbeten, xwendevan bê, we letîfeten, danûstandina wê xweş bê, we efîfeten, şerîf bê, we helîmeten, bêhna wê fira bê, we rezîneten fî eqlîha. We edîbeten we letîfeten we efîfeten we helîmeten we rezîneten fî eqlîha qed ehrezet fîl ulûmî geyre şehadetin we alen nîsaî turran tefewweqe fedluha û di wezîfe de di xwendina xwe de jî ne ku hema şehdek anîbê sê çar şehdê wê jî hebin û qîmet û qedrê wê jî li ser fedlê wê jî li ser keça jî hebê. We en tekûne zâ malin wafirin Tu'tîhî min ba'dî zewacî li ba'lîha. Mirovekî temaker bû xuya ye. Digot ez hez dikim jî ku ew keçik jî perê wê jî hebin, malbata wê malbatekî zengîl bê. Hema nû got mehra me Seyda tu bibirê, cih de wan perê xwe jî bêjê zilamê xwe bê min hîbetî te kir, min hediye daye te. Ve tekûne eydan zâte malin wafirin tu'tîhî min ba'dî zewacî li ba'lîha. Ve urîdu minha en tekûne mutî'eten. Emrî fetettebi'nî we tehcura ehleha û divê biya min jî bikê, divê xwendevan bê, divê xweşik bê, divê spehî bê, divê xudan pere bê, divê ji malbateke mezin bê, divê helîm bê, divê aqil bê, tevlî wê jî divê ku en tekûne mutî'eten biya min bikê tiştê ku ez emrê wê lê bikim bidê dûv min û terka malbata xwe jî bikê. Yanî muwasefat in bi rengekî zehmet in ku mirov van muwasefate di hûriyate de em ji xwe re xeyal dikin. Dîsa careke dî dibêjim, Be'ethe mru'un li Ebî Ezîzete merreten birîsaletin yubkî we yudhiku ma biha fîha yeqûlu urîdu minke sabiyeten hesna'a ma'rûfun ledeykum asluha. We edîbeten we letîfeten we efîfeten we helîmeten we rezîneten fî eqlîha qed ehrezet fîl îlmî geyre şehadetin we alen nîsa turran tefewweqe bifedlîha we en tekûne zâ malin wafirin tu'tîhî min ba'diz zewacî li ba'lîha we urîdu minha en tekûne mutî'eten f'emrî fetettebi'nî we tehcur ehleha feecabehu. Wafa kitabuke seyyidî we qara'tu hatîkel metalîbe kulleha lew kuntu aqduru en ara ma teştehî tellaqtu umme ezîzete we nekehtuha. Eger min karîbe mektûba te min xwend û muwasefatê te yê ku tu dixwazê di ehdafê ku te ji xwe re danîne min dîtin. Eger qudreta min hebe ku ez yeke wilo bibînim, behwer kesê diya ezîz e, pîreka wî diya ezîz e berdim û ez ê wê li xwe meher kim, çima ji te re meher kim? Û hesen dikim ez û hûn jî bi vî rengî bin. Eger em yekê bi vî rengî bibînin yan jî keç, kurekî bi vî muwasefate bibînin, xelk hemû wê jinê xwe berdê û yeke wilo bikê. Lê ev waqe, ev xeyaleke di waqe de ev qa muwasefat mumkîn nîne ku di keçekê de peyde bin.